Rast e ferman me dît, gelek tişt me dîtin bi çavê xwe û derbas bûn. Bes mixabin li wextê berî nuha fermanê di berî nuha gelek tişt ji wan neman, gelek tişt zehmettir çêbûn. Ji van bi zehmettir çêbûn û ne sûret hebûn û ne kamîre hebûn û heta nekî niha yek pê nizane bi hezara halatê bi zehmet çêbûn li serê Êzidiya li van çiya de ke li vî çiyayî û xêr vî çiyayî jî te got li fermanê de vî çiyayî însanê Êzidî ke tu li tarîxê binêrî ke li kê derê be li nêzîkî çiya ye meîşeta wî li nêzîkî çiya bûye. Li çiya de eyîşiya û li behweriya min de însanê êzdî çi gavî ji çiya dûr ket, çi gavî ji çiya dûr ket ev ferman û tiştê wiha wê êne serê wî. Ji ber behweriya wî kêm diba heke ji çiya dûr ket. Barka însanê ke li çiya de ba û însanê li beriyê bilexes êzdî. Barka însanê li çiya de behweriya wî bitir e, îmana wî bitir e, dînê wî qayîmtir e. Bi çend tişta hemû. Û wekû do jî meîşeta çiya gelek firqe ji a beriyê. Ji ber hêjîr in, mêwîj in, tiriya, keswan in, eşkalê tişta li çiya de hene, însan bi wan tişta dieyşe, tiştê weke gotî ê tebîî. Li vê fermanê de me bi çavê xwe dît bi hezarê aîle, belkî bi dehhezarê aîle A li vê minteqê de, vê minteqê wiha hetanekî bi zivingê. Tê de bûn her dareke ji vaneke te lê nêrîba aîletekî li bin de bû. Bi xêra Xwedê û vî çiyayî êzdî wê fetra kurt tê de eyîşîn. Me dî beriyê me digot me nediya bes henek jê me bihîstiye, henek ji wan galgala mayne ê di wextê zivingê. Ew jî li fermana da heke li vî çiyayî de dihesirandin û rê hemû lê digirtin. Barka me diya behd kirîn heke şêvinlî şêbû ke berê sibehê yekî xwe dikire dehiye ji çend maleka re û çû hetanekî yan cewdekî yan tiştekî tijî av bike ji ser kahnîka Herûniyê yanî nizanî vedigere venagere. Bes ke venegeriya ew ê ta hemû îştîna bihecin, li bi xêra Xwedê wî ew av tanî digehande wan aîleta heta nekî pê eyşîn. Bes nuha heke tu bêta galgalê li ser van qinata, li ser televîzyona gelek ji van dipeyîvin. Wê bêjin filanî em xilas kirin û filani me va hat û filanî em ji fermanê xilas kirin. Bes qenciya here mezin e ke bi ser Êzîdiya ketî, qenciya vî çiyayî bû yek behta vî çiyayî nake. Nabêje qenciya here mezin Ev çiya bû. Meîşeta me, kewna me li vî çiyayî de bû. Hebûna me bi vî çiyayî bû. Ê heke bi me jî ve hatî, ke bi miseada me jî kirî, ew jî bi vî çiyayî bi taqet bû. Qeweta wî çêbû bi vî çiyayî. Ke li beriyekê me ne wî ew xilas dibû, ne em xilas dibûn.